Xortê 17 salî Taylor Rusk namzet e lê maf nîne dengê xwe bide xwe di hilbijartinên fermandarê Ostanê Kansas de. Li Amerîka divê yek 18 salî be heta mafê dengdanê hebe. Ew bi Dominic Scovozzo re namzet ji bo cêgiriya fermandarê Ostanî hat bingehê dengdanê. Egerçî gelek dengder kêfxweş in bi xwîngermiya wan lê dûdil in di hilbijartina namzetên xort de. Baş e, divê ew 21 salî be lê ez bêjim me hinek kesên nû divên ser û çavên xort. Ez bawer dikim gelek baş e em bibînin ew dikevin siyasetê. Ev ca tinaza pê bikin yan ne ev tiştek ciwan e. Ez nabêjim jiyê wan têrê nake lê namzetên din hene. Pend û şarezahiya salan heye baştir e yek deng bide wan. Ez ne piştrast im van xortan hin şarezayî hebe ev poste bikeve destê wan. Çinku gelek pirsin weke bacê hene. Erê ew bacê didin? Lê tevaya namzetan dibêjin egerçî ew nehatine hilbijartin lê ew di yek armanca mezin de serketî bûn. Ew jî amadekirina nifşê nû ji bo dengdan û jiyana siyasî. I think I have been successful in Dominic. Ez bawer dikim ez û Dominic serkeftî ne. Joe Tetra, Jack Bergson û her xortekî dî me hemûyan rolek heye. Lê ez bawer dikim ez û Dominic yê herî serkeftî ne. Em xorta diînîn nav parêzyaran. Em wan berew baweriyên takekesî dibîn. Xortan dibine nav siyasetê bû berew pêşvebirina Kansas. Erê em ê bi şev û rojekê sîstemê biguherîn? Nexêr. Lê me karîgerî dirust kiriye û me rêgiriya emrî derbas kiriye. Ev e qet di dîroka wîlayetê de nebûye. Divêt em fêdê jê werbigrîn. All of us mobilizing 18-year-olds. Em hemû xortên 18 salî amade dikin gelek kesan şarezayî nebû sebaret dengdanê. Min gelek heval hene giringî bi dengdanê dida. Niha ew digel dayk û babên xwe tên deng didin. Bi rastî me rêjeya herê bilinda dengdanê di 14 salan de ji bo hilbijartinên pêşîn heye. Min divêt ez wisa hizir bikim ew ji ber min e. Renga ji ber jimara zêdeya namzetan bilê jimareya bilinda dengderan nîşaneka gelek baş e. Piştî çend mehên kempêna hilbijartinan namzetên xort şanaziyê bi karê xwe dikin di handana nifşê nû û paşeroja xwe de.